کی د سالونا دلê min re dirbas bû min xwe jê re kir xalî çe û min xwe jê re kir al. Kê ji min re got merheba min xwe jê re kir dost û min xwe jê re kir heval. Lê bi salayê li vê soxa cîhanê bê pal û perkûr ez gilêr dibim. Ne kes ji min re bû bahlîf û ne kes ji min re bû berpa. Kî di nava pêta deriya dilê min re derbas bû ez jê re him bûm melhem û him jê re bûm kewîn. Kî bû hevalê jiyana min ez jê re him bûm dost û him jê re bûm evîn. Lê bi dem û salayê bi reh û ricik û birînê xwe ve dijîm. Ne kes ji min re dibe melhem û ne kes ji min re کدر و مرق و مرزان دل منی سعید ملا دل دیا خدا چقدر شیرینی برخه مقاست آغای گل